Belê em serî de hatina we gelekî kêfxweş in, em spasiyê didina qenata we û em gelekî îro şanaz in û gelek kêfxweş in ku îro damezrandina bîranîna damezrandina Partî Dîmoqratî Kurdistan û nemaze jî îro Dibe roja çêbûn û dayikbûna Serokê Bavê Netewa Kurd Mesûd Barzaniya û em weke Kurdekî Rojava em li vê derê hazir bûne ji ber ku Barzanî hêviya me Kurdaya, Barzanî Barzanî xilasiya me Kurdaya, rêça û rêbaza şehîdaya. Û em îro hatina vê yekê li bîr tînin û em dibêjin înşaellah bi himmeta pêşmergên qehreman û bi serkêşiya ya Partî Dîmoqratî Kurdistan û nemaza Serokê Netewa Kurd Mesûd Barzanî înşellah Kurdistan ber serxebûnê ve ya û em dibêjin bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Partî Dîmoqratî Kurdistan.